Razon kola tê deştê piştî sturu piştê ew çi ye? Jûjî. Jûjî. Lê apê çindik bonzda kuncik ew çi ye? Mişk. Mişk e. Ew însanê zimanê dayika xwe qayb kir ew zaten cem dewleta Rûmê jî ew merva ne tiştek e. Cem mezinê xwe jî ne tiştek e, cem alema xwe jî ne tiştek e. Yanî nika mesela em dîna xwe didin ê meselê ziyarê ziyarê Kurdan. Tu kîjanî didî xeberdanê kurmancî nizanin. Nebiya xwe re dojim kî ez dojim ez dojim tu ziyarî. Ez dojim ev zimanê tirkîtî jî hêm we. Zimanê filekî jî hêm we. Her zimanî hêm we. Yalnız beriya her tiştî zimanê dayika xwe hêm we. Ez jê re çîroka dojim, ez jê re mesela dojim, ez pey gava dinê min jê re digot, min digot ev çi ye, ev çi ye. Çi weke meriveke mezin çarin dizanû. Ev rûyê çi da ye? Ev eğitima diya wê ye, eğitima kalkê wê ye, eğitima mala wê ye. Destê çîrmîn e, xûn tê de tinîne. Ew çi ye? Lepik. Ay aferin. Gula hêşîn e, av tê de tinîne. Ew çi ye? Ezman e. Pey aferin. Tiştek heye, issa xweş e, ema xwe jî dermanê nexweş e, meriv dixwe bînayê nexweş e. Ew çi ye? Sîr. Sîr. Tamam. Weke nîvnan e, perê esmîn e. Ew çi ye? Hîv. Aferin. Issa xweş e, dermanê nexweş e, bîna wê nexweş e.